Jinavendan uçayan radyoya denge gelden başka derin hece 5 Eylül 2025 inili Brüksel saat 8 devam çağırdı. Hemen uçayan dına var oje de peşkeş bikin despek çanser uçayan me. HPG beda xuyaniye ke fermandarı gerila Mihrali Yılmaz bibirani. Endama konser serukatiya giştiya KCK Sozlar Avesta u Mustafa Karasu ji televizyona Sterk u medya haberi raxvin. Revberiya Xweser u raydarên hükümeta demki hevdîtin kirin. Artêşa İsraîlê ragihan ji sedî çil bajara Xezayê dibin kontrola medayê. دوباره دنباش کدارن هجم دست ببر فریان و چین خودی که ناوند راگه هندون چپمنیا هپگ بدا خویانی که فرماندار گریلا میرالی یلماز ببیر آنی ناوند وها گود زارو که بجارته یه گلمه اردخانه میلیتان کتکار و فرماندار آپویی هفری میرالی یلماز 14 چلی 2025 نگاره دیریشا دجمنده شهید بو هفری آمه میرالی لپی شوپا خاله خواه شهید ایدریس میرالی یلماز مشیا ناویوی لخوکر و نوارا فنگرلین آزادیا کردستان بو بکسیت خویا کتکار فداکاری و هفریتیا خویا جدل چای کردستان بقاسی 22 سالان به راوستان تکوشیای بو فرمانداری که ولی کو هر دوره بخوازه پیره بمینه و بجی جزا روسان حیا هفتانی نه جبستای حتی هر کلیج گاباره حیا کاتویان جسرت حیا گاره لگل قادن تکوشینه پراتیک مشان و که ملیتان که فدای آپوی پدیوین تکوشینامه چبن بجیهانیه و او وکه آرمانجا خویا هری مزن دیار کریه دما پیویسکی کرب فداکاری خبتی وکه میلیتاره کی ویرک شهر کرد فیلم بریتان ده لیست فرمانداری کرد هفریه مه میرالی بجیانه که تکوشینه یا 22 سالان نشانی مه همویاندا کو شورش کرده که دکاره چه خاصی پیش بکوه دکاره پرالی به و ده همان دمدجی اوقاسی دنزم به وکه هفریه نوی امه فرمانداری خوی فدایی آپوی میرالی یلماز ایکو تمی هیز باوری مورال و پشگیری دامه تجاری جبیر نکن لسروی بنگهی ام جمالباتاویا هجا گل خوی اردخان ایوالات پاریز و تباهی گل کردستان ره سرساقی دخوازن ناسنامه شهید میرالی وهایه Tamer Koç, Binas Nav Mihrali Yılmaz, Navi Dayık Münübe, Navi Bağ Kasım, Le Erdakhane Jidayık buye, Diçliya 2025 ande Le Gare şehit bu. اندما کنسل سرکاتیا گیشتیا KCK Sozlar Avesta de برنامه تیبت ا تلویزیون سترک تیوی ده برسف ده پرسن روزنامه‌وان اوین زنده دروژه وی دا بانگا آشتی و جواکا دموکراتیک ریبر اپو گاوند و کمیسیون باویجه تیکوشین و برخودانا جواکا ازیدی هبو به دومداری Sozlar Avesta işaret به آزادی ریبر اپو دیکه او حد بیجه سی حوالی دیازده مها ترمه ده چالکیه که یا چک شوتاندن پیکانین براسته جیوان پنگاوی کود پیشنگتیا ریبر آپو ده و به هولدان ریبر آپو و لصرف اساسه کو پرسپکتیف و دیسا پارادیگما کو ریبر آپو پیش خست اف پنگاوی کو ده هرمه ده پیش یعنی تفگارا مجی پیش خستن ده هرمه ده و حتی جیهان ده هیوی گلکی مزنکر میمار و پیواجوی ریبر آپوه ای پیواجوی ماشین ریبر آپوه حتی نکینها دوابو که ریبر آپو آزادیاوی فیزیکی مسوگر بوا جبو کی بریار کنگری و پیک ورن دوی که ریبر آپو آزاد به براستی جی ریبر آپو هنک خطریا سر پیواجوی دبینه امجی دبینن به وی زمانی به وی تیگه کو ام بیجم بناوی دولتی و ام بیجم تیبتیجی دستلاتاریان ها یا آکپی به وی هشمندیا وی به واجود خطریه که مزنده برنگه کی برپرس تف ناگرن به صامیمی تف ناگرن به جدیت تف ناگرن مداخله که جراحی مداخله که راست یا کو چکر لسر وی به واجود بکرن دیسا آنجاق ریبراپو جبر کو پروژه ریبراپوه
جبر کو فکریات یا ریبر اپو جبر کو ریبر اپو و پیواژوی دده مشاندن دبه دریه امرالی تنه ونبن دبه ریبر اپوش ایدی جور درکوه کمیسیون براستی جوکه کو ریبر اپو پیشنهاد کرد و وکی رول و میسیون کو ریبر اپو جبونا و کمیسیون د فکری و دا دیار کرن اگر کمیسیون به وی ارک خراب و نها گلک آستنگی پیشیا پیواژوی هاتمون را کرن کمیسیون الگورن راننمه کمیسیون شاش دست کار کرد به وی رنگی دوا بو کو ریبر اپو وی فکر خواب کمیسیون را پار بکرا او کسین کود کمیسیون دجی پرس ریبر اپو بکرنا او ریبر اپو جی پرس جوان بکرا اف کمیسیون که وسا کو وی پرسگری که چاره سر بکنینه يعني رول حتى هاكو خباتي كودكا جيرا خدمتك وقت خوستن نكريه كوميسيون هين بويركي وبربرسيارتي وورا بعدم خاصيه بن فيباري دبي فيباري اشتهل جرا والسروي راوسته اگر وسا بكت كاره في بيواجوي بدا مشاندن د سوريا ده في گنگشي بردوام بكن و نه هلنگلی کرد و گلی باکور روجلات سوری نه تنی گلی کردشی و هفگرتنا راست یا خوشکو براتیا گلان جیان دکن جوه فراست و جوه مدل کو امبیجن لباکور روجلات سوری پیش کتیه لسر گلی درزی ترکیه ده ختماندنی بده چیکره یعنی ذهنیتا دولتا ترک را داری دولتا ترک دور دجدرت که حولی درد که بحوله پرسکره که باکور روجلات سوری و سوریه علاقه دارد که او خواه مثلا ایریش دکن و ای پشتگیری و ایریش هایش دکن دی ساجه دولت ترکه مثلا گلک در دور جید بیجن مثلا نه 10,020 و وروه پیمانه که یا نه جوتمه دنابرا باشور کردستانه و ام بین حکومت بغداد هات و چیکرن و جواکی لگوری او دخوازن دیسا تیخن بن دستلات تاریخ خواه وزارت کوچ و کوچبران یا او اشتا العراقی بریارک درخستیه کی کو کوچبر شنگاله ایدی القام پیمانه الور بمینن اف دیوی واتی کی به دموگرافیا شنگاله یا ایزیدخانه دخوازن جهبال او بکن خراب کن اف پر خطره مثلا لقام پا هیشتن تیتوی چواتی حتی کوچبری سروانا فرست که جواکا ما یزید بروناک بونه خدا آواب که و دبی یکیتیا خوی نافخوی خورد بکه جبر کو شنگال خطریه که مزنده مثلا جبونا به دبی که پاراستنا خواه جبر هین زده تر خورد بکه اندام کنسر و بر آکجک مصطفی کاراسو مجارن دو روژه و ده جمدیا خبر رنرخان یک روژه و کل سرسکنی پیواژوی آشتی و جواکا دموکراتیک بو مصطفی کاراسو هفدیتنا پشتی به مهکه یا بره راپورا بی برخست و اف پیامدا دیبر اولا مذاکره وانی سرکه یا ره راپور راست به فهم کرن دیجیتال سر به آوای جدا دوام دکه درن خستنا هفدیتنا نشان ده کو جیتی نزی پیواژوی نابن اگر د چاره سری پرسکا کورته جیتی بند و درین امرالیه وکن دولت باچلی بخواه گود بلاوری مجلس و مافی هیوی وری بجیهانین اف سوزا حکومت بو دوری براپو بچه مجلس باخوه به دردور جداره هفدیتین بکه لسر پیمان ری براپو یند هفدیتین داوی دیجی اف نرخاندن کرن 28 طبقه هفدیتین اک بکات ری براپو نرخاندن گلکه گرین کرن هلوس نشانده اشکره گود اف پیواجود و بی مجول کرنه برنگی که جدا بین نرخاندن جبو بداوی کرنا شر 5 سالی ده رولکه مزن دلیسه مروبه که جریزه نینه ریبر اپو نتنه خپاندن نجی دخاب ریبر اپو تی نت خپاندن نجی دخابینه ریبرتی خودی تجربه که مزن آسیاسیه ازمون او هیسین خوهنه جبر وی که جید و راست نزیک ببن اگر نزیکاتی که راست نی نشاندان و زراره هری مزن بگیجه دولتا ترک مصطفی کاراسو سر هودان ریبر اپو انج بو چاره سری او نزیکاتی دولت اف تثبیت کرن ریبر اپو بو چاره سری پرسکریکا کورد به همو هزا خود خبته ما پارتی فسخ کر او تکوشان چکدار سکنان به پیشنگتی حوالا به سه چک هاتن شوتاندن ما هر وستا خو اراده خو نشاندا امنها جره بری AKP و ما پد پرسن جبو چاره سری هونه چگاوان باویجن به زمان شدت پرسکریک چاره سر نابه دوی دسلاتار و هل وستا خو بگو هرینه تشتا جمه دهات خوستن مکر ادی دوی دولت بگ بینه بگومان اگر بدن
pey listikan emel hemberi ve ji amade bin endame konsere ve berakeceke Mustafa Karasu Heridavi li ser xabatên komisyonê jî wiha xwî li meclisê komisyonê hatiye avakirin xabatên wê yên heta niha ne li gurî pêvajiyê ne wazîfeya vê komisyonê çi ye demokratîk bûne çareseriya pirsgirêka Kurd e lê tahmîla wê li zimanê dayîkê nayê divê bi rengeke cidî nêzî pirsgirêka herî bingehîna Tirkiyeyê bibe lazim e bi müzekerevanê sereke rêber Apo guhdar bike ez careke din destşan dikim ji bilî azadiya rêber Apo aktoreke din nîne ku vê pirsgirêkê çareser bike. Feminist û fîlozofa zanistî ya Amerîkî Profesör Helen Longon bi nameyeke piştgirî da banga rêber Apo Profesör Helen Longon di nameya ku ji Partiya Dem Partî şandî de balkişan ser banga rêber Apo û diyar kir ku vê bangê bandor lê kiriye. Helen Longon di nameya xwe de wiha dibêje ez biryardariya Dem Partiya ji bo avakirina civakeke demokratîk pirrenk û aştiyane ya li Tirkiye bi kêxweşî pêşwazî dikim. Bandora Birêz Abdullah Öcalan ku têkoşîna çekdarî danî aliyekî û riya aştiyane ya ji bo bidestxistina mafên Kurdan û herkesên li Tirkiyeyê danî berxwe bi rastî jî bandor li min kir. Di têkoşîna we de ez serkeftin ji we re dixwazim. Profesör Helen Longon kî ye? Endama Fakülteya Beşa Felsefeyê ya Zanîngeha Stanfordê ye bi xebatên xwe yên diwarê felsefeya zanistî, epistemolojiya civakî û felsefeya feminîst de tê naskirin. Longon ku bi tespîta xwe ya pêwîstiya feminîzmê bi zanistê, pêwîstiya zanistê jî bi feminîzmê heye tê naskirin. Her wa bi karên xwe yên li ser aliyên civakî yên agahiya zanistî û teknîka navbera civakî û înformatîkî weke yek ji filozofên zanista feminîst a bi bandor a serdema me tê qebûl kirin. Rewşenbîrê İngilîzî doçent Doktor Sev Sent li ser têkoşîna PKK û rola rêber Apo têzek amade kir. Doçent Doktor Sevan Set têkildarî vê mijarê axivî wiha got PKK ne tenê tevgereke siyasî tevgereke civakî ye jî her dem di aliyê zîhnî û siyasî de xwe nû kir azadî û demokrasî kire armanca xwe ya sereke. Lîdertiya Birêz Abdullah Öcalan jî bi îdeolojiyeke Kurd dewam dike. Li îmralê paradigmaya konfederalizma demokratîk a Fran bi vê paradigmeyê netewe dewlet red kir li şûna wê pergaleke ne navendiya xwerêveberiyê û wekheviya zayendiya civakî û ekolojîk ava kir. Birêz Abdullah Öcalan di vê paradigmayê de siyaseta Kurd ji sînoran derbas kir û xiste rojeva cîhanê de êdî îtirazeke radikal ya li dijî înkara dîrokiya gelê Kurd bi tu awayînayê qebûl kirin. Mejiyê yektîpî ya netewe dewlet jî hatiye pûç kirin. Birêz Abdullah Öcalan jî rihê berxwedêriya PKK di zemîna civakî û siyasî de guhert û mafdar derxist. Îro modeleka ku Birêz Öcalan afirandiye ne tenê ji bo Kurdan ji bo gelên li derveyê hatine hiştin teva alternatifa jiyana bi rûmet e. Jiyaneke komînal ava dike ku xwe dispêre nirxên ahlaqî jiyana wekev agel bawerî û nasnameyan ev paradigma dixwaze biyanîbûna ku modernîteya kapitalîst afirandiye ji holê rake. Lewma ev sîstem peymaneke civakiya ahlaqî ye û tenê gotineke îdeolojîk nîne. Paşerojeke jiyana wekhev xwerêveberiya bi hêza civakî tê ava kirin. Öcalan dest şankir ku aştî bêyî demokratîk bûnê nabe. Ev jî ne tenê ji bo Kurdan ji bo tevaya Tirkiye û rûşleta navîn derbas dibe. Doçent Doktor Sevan Set di dawiya axaftina xwe de ev daxwaza xwe anî ziman. Ez dixwazim biçim serdana Birêz Öcalan û pêre hevdîtînê bikim. Rêveberiya Xweser û raydarên hikûmeta DMK hevdîtin kirin. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Şatê Sûriyê fermandarên Qesedê û raydarên hikûmeta DMK ya Sûriyê duh êvarê li Helebê li hev rûniştin. Di hevdîtinê de bi cîhanîna peymana beriya niha li ser taxên Şêx Mexsûd Eşref ya hatibû mohr kirin hate nirxandin. Her wiha mijara derxistina rêgeşeya li herêmê de hatiye nîqaş kirin. Aliyan li hevkirinê ku ji bo bi cîhanîna peymana ji 14 xalan a ku yekê Nîsanê hatibû
dewrkirin gav bên avêtin. Di hevdîtînê de her wan mekanîzmaya avakirina komîteyên hevpar ên şopandina bi cîhanîna peymanên kete rojevê de. Aliyan her wiha li hevkirine ku hikûmeta demkî zêdekirina leşkeriya li herêmê rawastîne îhtimala şer û rêgeşê bi dawî bike û di navbera komîteyên peywendîdar de civîn bi rêk û pêk bêne kirin. Hevserûka daîrê têkiliyên derveya Bakur û Şatê Sûriyê İlham Ehmed pêşketilên li Sûriyê ji malpera Numedya 24 re nirxand. İlham Ehmed ku çareserî tenê bi diyalog û hevkariya xelkê Sûrî giş mümkün e û wiha dewam kir. Danûstandinê ku em di hundirê welêt de dimeşînin zemîna herî qîmet alêgerîna aramiyê ne. İlham Ehmed balkişan sergirîngeha têkiliyên birêveberiya demkiya Şamêre û wiha xivî. Heta niha encamên berbiçav nehatine bi destxistin jî ev danûstandin ji bo çareseriya siyasî hêviyê didin. Bi hewdanên hevpar ên xelkê Sûrî aramiyeke mayînde dikare bê mîsoger kirin. İlham Ehmed behsa pêvajoya li Tirkiye jî kir û got heke em îro li Şamêre bi rihetî danûstandinan dikin ev rasterast encama vê pêvajoyê. Ev pêvajo ne tenê ji bo Tirkiye lê ji bo hemû gelên Sûrî jî pir girîng e. İlham Ehmed metirsiya gotinên tund ên di van demên dawî de tên bikaranîn dest şankir û ev hişyarî da. Zemîneke ku şer bi bîr dixe li şûna çareseriyê dikare li Sûrî xeteriyeke şerekî derxe. Pêşketireke wisa ne tenê li dijî berjewendiyên gelê Sûrî lê li dijî hemû herêmê ye. Ji bo me yekîtiya Sûriyê prensîbeke bingehîn e. İradeya Sûriyê yan ji bo çareseriya siyasî ve diyarker be. Lebelê rola erêniya aktorên derve jî pir girîng e. İlham Ehmed anî ziman ku daxuyaniyên gevxwar zirarê didin pêvajoya heyî û got ev daxuyanî li dijî hêvî û bendewariyên gelên bi êş ên herêmê ne. İlham Ehmed behsa daxuyaniya serokê MHP Devlet Bahçeli jî kir û got ev daxuyaniyên dawî zêdetir kaos û xeteriya şer dînin rojevê. Serokên Tirk di her daxuyaniyê xwe de îddia dikin ku rêveberiya Xweser û Qesedê dixwazin axa Sûriyê parçe bikin. Bi rastî em ji van îddayan matmayî dimînin. Ji ber ku wekî rêveberiya Xweser em ji hemû aliyên din zêdetir yêkkirina axa Sûriyê dixwazin. İlham Ehmed diyar kir ku evê li ser helwesta xwe ya ku berjewendiyên hemû gelên Sûriyê esas dikire ısrar bikin. Yekîtiya axa Sûriyê ji aliyê rêveberiya Xweser û Qesedê ve ji tu hêzeke din zêdetir nehatiye parastin. Daxuyaniya dawiya serokê giştiyê MHP Devlet Bahçeli ji vê rastiyê dûr e. Ger ev polîtika bê sepandin li Sûriyê deriyê şerekî navxweyî yê mezin li seranserê welêt vedibe. Bi vê yekê jî eşkere ye ku titiş bi dest nayê xistin. Fermandariya giştiya hêzên ewlekariya Hindura Bakur û Şatê Sûriyê derbarê destpêkirina operasyoneke ewlehiyê de li kampı Holê daxuyaniyek da Qesedê YPG jî piştgiriyê didin operasyonê. Daxuyaniya li kampı Holê ji aliyê berdevka YPG Ruksan Mehemed ve hatiye xwendin. Ruksan Mehemed îşaret bi xeteriya şaneyên veşartî yên li kampı Holê kir û agahiyên girîng dan kir. جگلی ما ورای گشتیرا به برجاف کردنا پرسکریکن اولهیه یند هندر کامپا هولیدا هیزن اولکاریا هندرین آجن آبا کروجلات سوریه و یکینین پاراستنا جن یپجه به پشگرتیا هیزن سوریای دموکراتیک و کوالسیونا نف دولتی دست پیکرنا قناخه کنو یا اپراسیونا مروفی و اولهی رادگینن قام دبی داویه دا شاهدیا زدبونه که جه ایریشن شاناین داعش را کلیه سیح جاران ایریش لدجی خبتکار مروفی پیک آنینه آوانی و سازین خدمت گزاری سبوتا دکن جیانا به هزاران سیویلان خستنا خطریه و هولدان آلیکاری و استقرار آستنگ دکن آگاهی دست مدن شان ددن که داعش حیانها هاو ددن خواه ین استثمار کرنا کو من هری لاواز اند نوا قامپیدا دکه کو ببه کومه با گریداینه داعش ایدئولوژی خواه یا تندراو دناوا جوان و زاروکان با بلاو دکه دا کون نفشکن نو جکسین جهیلا داعش و الهام گرتنه کو بناو شیرین خلافت تینه بناو کرن مزم بکه اف اپراسیون هاو دده کو تورن تروریست جهف بخینه
هیمانین کو هول دده باندورا خواه جنوبا بجهبینه بشوپینه ام وک هیزن اولکاریا هندرین آجن ایبا کرو جلات سوریه هیزن اولکاریا هندرین و یکینه پاراستنا جن یپجه تقصد کن کو اولهی مروفان خطا سوره Komele Bişken Türkiye TTP Sazien Demokratik o Sendika Hareketkarın Tendürüstüye Ses Tekileri Girtigeyle Türkiye Daxuyani'dan çepemeniye Seruke TBB Alpay Azap Ahivi Balkışan Servan Xalan Li Türkiye Girtigeyen baş Nineniyen Xırap u heri xırap hene Türkiye Dınava Valaten Konsey Avrupa'ya te Xodi nüfusa Girtigehan aheri zedeye Li Pekina Mafe Girtigehan deji Xodi sicileke pır xırabe Li Girtigehan tü hücren yek keside hecmarek zede Girti tene girtin. Hem hücre küçükün hem pencere invan küçükün. Jibu ve ji hijyen nine havaya pakış nine. Evji dibe sedema nexweşiyen cuda. Hemu girtigahan ve guherine regiha kuştine. Bin pekina mafan dibe sedema ku girtine çar dibin dest bigreba bir çibune biken. Alpay azat heri David beje girtigenli Türkiye neli guri mafi müruvane u reveberiyen girtigahan ji ceze keyfi dedine girtiyan. Girtigenli Türkiye veke kontrol u tünekirin ettiğine bıkaranin. Seruke CHP Özgür Özel de merasıma yalı partiya xoda axivi Seruke CHP Özgür Özel de beje kesen bu demokrasi hatine serde slate jitrene demokrasi derketine em de serdemeke vale dene ku rebaza girtine buye qaide u qayyum ji normalin Erdoğan ji bu berjevendiyen xwe tevir refah u aştiya millet amadeye her tişti feda bike ger em veki ve tırsonek buna men ne dikarı bu komari ava biken her tişte ku de destevan deye biken da ku CHP yek minavan bafrinen le emedriya xoya demokrasiye de bidominen. Erişan icat peristi yali nide xwestin me hemuyan bikujin 24 karkerendem saliyen ku jinavça severeka rehayê çûn bajaroka Çukurkuyu ya navça Borê di 28 tebaxê de rastê êrişa komek faşîst hatin. Di êrişê de ciwanê 19 salî Orhan İdil Kurt bi çek hate birîndar kirin. Piştî sê rojên dermankirine İdil Kurt ji ber ku li nexweşxanê Nîdê beşa ortopediye tünneye ev birin nexweşxaneye Amedê. Xizmên İdil Kurt diyar kirin ku êrişkaran hewdaya wan bikujin û bank li Wezareta Adaletê kir ku êrişkaran bigirin û ceza bikin. Ali İdil Kurt 26 saliyê diyar kir ku kesê birîndar birayê wî ye û got tira ku barê wê firingî bûn di Heriye dema mexwediye Zeviye Cemal Özel agahdar kir. Cemal Özel hat û heqaretlemek kir. Pişre telefonî gund kir û çek xwest. Dema ku me fêm kir ku rewş wê xirabtir bibe me hewda ku em derkevin û vegerinciyê ku konên me lêne. Destur nedan me û em gulebaran kirin. Birayê min birîndar kirin. Ali İdil Kurt diyar kir ku hew têdayîn ku ser êrişa nijadperest were nuxumandin û wekî bûyereke piçûk were nîşandan. Em kabul nakin û em ê heta dawiyê li pay doze xwevin. Artêşa İsraîlê ragihan ji sedî çil bajarê Xezayê dibin kontrola medaye. Berdivke Artêşa İsraîlê ev tefyîn di televizyonekê re axivî û diyar kir ku Artêşa İsraîlê ji sedî çil a bajarê Xezayê kontrol kiriye. Defîn wiha dibêje. Hamas wê li bajarê Xezayê rastî hêza giştiya artêşê ve heta ku em wan têk bibin em zextê zêde bikin. Hatragihanine ku di êrişên hawayî û toparan Artêşa İsraîlê de li Xezayê 61 kez jiyana xwe ji destane. Bele godan jemenû çênî rûj pêşkêş kirin ana xatirê we de baş.